Yekîtî ji bo gelê Tirk jî gelê Kurd jî temamê di dinyayê de vî rojanê 46 sal vî xebatanê hatiye kirin ev dawanê di dinya heme me terorîst îlan kir. Ama ev bariş ez bawer dikim ki ew ê yekîtî çêbibe, ew ê gel bîna wan vebibe, ew ê gelê me jî azadî bibînin. Em jî wekî ku heya îro em ji bo aşitiyekî mayînde em amade ne, em diyar in. Lê belê samîyeta wan di vî warê de nîne. Hem Tirk dibe, Kurd dibe, çi dibe bira bibe, em naxwazin xwe birjê. Bira dayik negirîn, bira hêsrê wan neyên xwarê û bira vanê girtîgan jî giş bên berdanê û serokê me jî bira cî bidinê, bira bê berdanê, bira ew bikin ez viya dixwazim. Hingî av di gola de bimîne genî dide bîncê tê. Eva hingî bimîne dê hinekî ji bo avantaja xwe, ji bo qazanca xwe kesilnixle wisa ye. Kesilnixle ji bo xerabûnê gelekî wî wê agir berî ser canê xwe din. Serwext wî sewa xerab e dê xwe bişewitînin. Ema înşallah belkî Rebbê alemê êkî ehlil îman derkeve evî agirê anê li ser me bitemrîne.